Bi rastî yanê hevala Sultan ji wî ziman hevala Melîhe ji wî ziman pêkan ji bo Kurdê Anadoluyê navîn yani projeyeke pir girîng e. Gerek em lê xwedî derkevin, em mil bidin. Ez îro ji bo bîranîna Asaf Koçak îro van kombûn çêbû. Ez jî wek Kurdekî Anadoluyê navîn di şexsa Asaf Koçak de şehîdê Madimakê ez jî bi bîr tînim. Wela nizanim hevala ku kilamekê bîye ma ez çi bîrim nizanim. Tiştekî bêj. Hevala li welatê me di dîrokê de tabî qewimî ye. Yê me şivanlixi dikirine, malvanî dikirine. Li wê demekê 100 sal ber em bêjin. Şivan ji axê gund re şivaniyê dike, qîza axe jî dilê xwe dikeve şivan. Ê qîz diwê kî illa were min ji bavê min bixwaze. Şivan ji diwê ya wala em xizan in, em însana feqîr in, em nikarin Eka bersiva bavê te bidin. Bavê te ji me qeling bixwaze, tewê tewê na île tu werin bixwazî. Eger bavê min neda ez ê bi te re birevim. Yaw tewê temam rev jî heq e ama tu yê quwat pişt pişt min quwata min tune tu yê yê me bikujin tê. Na tu tu yê lay werî ser wê keçik li ser şivên tewê şivan jî da li ser keçikê tu bê de ez qetek dûrî ez dizanim ez wê ji we re bêjim. Dibê peze şevên peze zayî şivan qurban te çeran dîk min av dayî şev sisene tu em dayî kuda çûyî kilu tu mayî. Delay lay lay la şivano canî lê çu qurbano. Dibê peze şevên peze nêre sukra şevên werqelêre pişev bişo mavê sare piro bişo me binyare. Delay lay lay la şivano gendî biçûkî bi dil zano. Dibê barke barke la şivano kerîx barke kuzê te jê gava sarke bane kûçke qerebeşke daviye mala min gidarke. Delay lay lay la şivano gendî biçûkî bi dil zano. Dibê meçerîne la şivano darîx bavê meçerîne bavê min gewr xene kire mareş xera ker şivanekî xebibîne tu were rindê birevîne tu were rindê birevîne. Dehre lay lay la şivano canî ablê çu qurbano.